Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêz ez Salih Demîcer îro bi mîvanên xwe re diyaloga di navbera Kurdên Sûrî de gotûbêj dikim. Ev bû demeke dîsa nêzîkbûna tevgera Kurdên Sûriyê û diyaloga di navbera partiyên wê de derketiye pêş û berî çend rojan jî Rêveberiya Xweser di daxuyaniyekê de bang li hemî aliyên siyasî û di nav de jî ENKS'ê kir ku werin nava welêt û karê xwe bêbend bikin. ENKS'ê ku aliyê sereke yê opozisyonê ya Rêveberiya Xweser e, ev daxuyanî bi erênî nirxand û dibêje pêwîst e gavin rijdî li ser erdê bêne avêtin ji aliyê rêveberiyê ve. Kurdên Sûriyê çiqas dikarin ji hev nêzîk bin û ta çi astê ew nêzîkbûn pêwîst e? Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha du mîvan bi me re ne. Şelal Gedo niwênerê ENKS'ê di Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê de ku ji Almanya bi me re ye û Ehmed Şêxo niwênerê Rêveberiya Xweser ji bo karûbarên dîplomasî li Ewropa ku ji Sûriyê ji Kobaniyê bi me re ye. Hûn her du jî bi xêr hatin mîvan û mijar. Berî ez dest bi pirsên xwe bikim peyamnêrê me li Qamişlo Zana Omer raportek di vê derbarê de ji me re amade kiriye. Ka em bi hev re bibînin. Encûmana Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê ENKS û Rêveberiya Xweser hewldanên çareseriya nakokiyên di navbera xwe de dikin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriyaya Demokratîk HSD bang li partiyên siyasî yên Kurdî li Sûriyeyê kir ku nakokiyên xwe çareser bikin û yekrêziya Kurdî li Sûriyeyê ava bikin. Ser bingeha banga Fermandariya Giştî ya HSD'ê, Desteya Karê Hindirîn ya Rêveberiya Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê daxuyanîk nivîskî weşand, tê de doz li partiyên ENKS'ê kir ku nivîsgehê xwe yên partiyê xwe vekin û dê doseya girtiyên ENKS'ê yên di zindana Rêveberiya Xweser de were çareserkirin. Endamê Rêveberiya ENKS'ê Ebdilkerîm Mihemed ji Dengê Amerîka re got, ENKS'ê vê gavê erênî dinirxîne. Wek ENKS'ê bê, wek PDKS'ê bê, heqîqet em bînin erênî em li vê dimeyzênin. Gavkî baş e. Gavkî dikarî li ser avakê. Ew gava wa jî girêdaya bi xala talîh ya mesela girtiya û va hepsî hay wa jî diyar bikin. Înşallah nêzîk tê mêzênê civatekî fermî wê li ser vê çêbê. Em jî karibin gotina xwe ya talî bêjin, çilo em karibin guftûgoyê di pey wê nare bikin. Piştî du rojan ji daxuyaniya Rêveberiya Xweser, Encûmana Niştîmanî Kurdî, ENKS, civînek li dar xist û daxuyanîk nivîskî weşand, dê de gavên Rêveberiya Xweser erênî nirxand û ser doseya girtiyan tekez kir da ku were çareserkirin. Kolana Kurdî li Sûriyeyê hewldanên nêzîkbûna partiyên siyasî Kurdî li Sûriyeyê jî erênî dinirxîne. Hejmareke ji welatiyên bajarê Dêrikê dibêjin ku tevî pir dereng hatiye ev gav lê nêzîkbûna partiyên siyasî Kurdî li Sûriyeyê ji bo doza Kurdî li Sûrî pir baş e. Em hêvîdar in, milet temam jî hêvîdar e yekîtîk çê bibê, hêza me bibê yek û ji ber hêza gotina destê bi tenê şepka nadê û nav dewleta de û nava neteweya temama de qita me yek bê, hêza me xurttir bê û ev milet jî zulm lê tê kirin û ev jî wexteke wextekî hesas e, wextekî vê meha ji xwe hebin. Wela gelekî baş e. Ku Kurd hemû bine yek û keyfa me gelekî tê ji mesata milet re ye. Gelên Kurdên Sûriyeyê jî wê hêvî dikin ku piştî hezaran cangoriyan di şerê li dijî DAIŞ'ê de hatine binaxkirin ku partiyên siyasî keda wan şervanan vala dernexînin û nêzîkî hev bibin. Hezarê em hêvî kî hezarê hezarê şehîda teba neçû vale. Xwîna neçû rode. Destê xwe bixê destê hevdî de. Ku wextê kurd destê xwe bixê destê hevdî de bawer bike dinya de tu qewet nikare kurda. Li gorî ENKS ku deh girtiyên siyasî yên ENKS'ê di zindanên Rêveberiya Xweser de ne. Li gorî jêdereke taybet ji Dengê Amerîka re got, niha Komîteya Şopandina Rewşa her deh girtiyan dest bi karê xwe kiriye. Dê di demeke nêzîk de doseya girtiyên ENKS'ê di zindanên Rêveberiya Xweser de were girtin û diyalog di navbera Rêveberiya Xweser û Encûmana Niştîmanî Kurdî bi mebesta yekrêziya helwesta siyasî ya Kurdî. pêk were û dest pê bike. Li gorî jêdereke taybet ji Encûmana Niştîmanî Kurdî ENKS ku Emerîka û Rûsyayê wek her du hêzên navneteweyî yên herî bi bandor di rewşa Sûrî de doz li her du aliyên Kurdî dikin da ku nakokiyê xwe çareser bikin û ji bo vê mebestê her du aliyên navneteweyî jî fişar li her du aliyên Kurdî jî li Sûriyê kirine. Zana Umer, Dengê Amerîka, bajarokê Dêrikê. Belê berêzan, Kekê Ehmed ez pirsa xwe ji cem te de dest pê bikim piştî dîtina vê raportê li dor tiştên ku dibin yan jî hewldanên ku di navbera em bibêjin Kurdên Sûriye de dibin hûn wekû rêveberiya xweser çima dixwazin rikberên xwe yanî rikberên rêveberiya xweser vegerin welêt û pêwestiya we bi wan çi ye? Belê di serî de silav û rêz ji bo we û mîvanê we yê hêja û tevahî temaşevanên ku îro li me guhdar dikin. Belê yanî îro weke di raporê de jî hat diyarkirin weke dinya tev jî dibîne yanî di hundir Sûriye de em dibînin şerekî cîhanî tê qewimandin. Pêwîstî ji her demê zêdetir bi gelê Kurd heye ku dikanibe hêvîna xwe bike yek. Belê rast e belkî rengên cuda cuda hebin, nêrînên cuda cuda hebin ema demeke wek vê demê ku ev wek erebî tê gotin demekî mesîrî ku hêzên navnetewî dixwazin hesabê xwe safî bikin di merheleyek berî bi dawîbûna hevpeymana Lozanê ya ku di 23 de bi dawî dibe em baş dizanin. Pêwîst e ku gelê Kurd jî di vê dema hane herî muhim de ku Rastî komkujiyan tê, rastî êrişên herî hovane tê, rastî kiryarên dij mirovahî tê ji derdorê de nêrîna xwe bikîn yek, fikra xwe bikîn yek ji ber ku dikanibin bi yek dengî li navê navnetewî em bibêjin dengkirina xwe bikîn yek yan jî nêrîna xwe xuya bikin yan jî di goftugoyên ku li ser pêşeroja Sûrî bi giştî û taybet pêşeroja Kurdî de tên kirin ku bi yek nêrîn dikanibin li wan qadan xwe bi cî bikin û bi yek nêrîn dikanibin nêrîna vî gelî bigihînin wan qadan. Baş e Kekê Ehmed ev ev her daxwaz yanî daxwazeke giştî ye dibêjim di nava her miletekî de dibe bes taybetmendiya Daxwaza, wek dibêjin vê daxwazê di vê qonaxa niha de, di vê roja îro de ku taybetmendiyeke ji em bêjin cografî ji aliyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê re heye. Bajarê Efrînê di bin destê Tirkiye û alîgirên wan de ye. Niha Serê Kaniyê û Girê Spî ketiye bin destê wan de. Yanî taybetmendiya vê qonaxê çi ye ji ji daxwazeke wiha re? Birêz Mamoste Salih yanî ev daxwaza ku hatî kirin ne daxwazekî nû ye belkî ber rengê xwe hat kirin lê ema wekû rêvebirê xweser ji roja damezrandina xwe de yanî wekû destkeftiyekî Kurdistanî destkeftiyekî Rojava bi giştî hate dîtin û û bang li tevahî partiyên ku di di vê cografiyê de cihê xwe digirin Ku di nêv vê rêvebiriyê de cihê xwe bigirin û nêrîna xwe bikin yek. Yanî di encama vê bangê û di encama vê karî de gelek partî û sazî îro di nêv rêvebiriyê xwe ser de cihê xwe digirin. Yanî îro dema ku ev bang tê nûkirin yan jî tê dubarekirin yanî mijar ew e ku ku careke dîn em dikanibin hêza xwe bikin yek û careke dîn em li dû nemînin. Yanî hîna wext heye ku em dikanibin bibin yek, em dikanibin hêza xwe bikin yek. Em dikanibin ew enerjiya ku ku tê herikandin bikin yek bikin xizmeta vî gelî. Yanî ew banga ji xwe yanî wekî rengê xwe wekû nû tê diyarkirin lê ema bang bi xwe ne nû ye. Berê gelek caran hatiye kirin û di encama vê bangê de jî gelek hêz îro yanî partî û sazî îro di nav rêveberiya xwe ser de cihê xwe digirin. Belê belê. Baş e ez biçim cem me Kekê Şelal. Kekê Şelal yanî daxwaz ji berê de heye. Kekê Ehmed dibêje ne tiştekî nû ye renge yanî şêwe û awayê ku pê bûyê hinekî ciyawaz be lê daxwaz her ji kevin de heye û rast jî dibêje ji ber hewldan jî ji kevin de bûne çend bû çend sal in di dirêjiya dema şerê Sûriyê navxweyî de rêkeftin çêbûn Hewlêr yek, Hewlêr do, Dihok çêbû di navbera van aliyên rikberên Kurdên Sûriyê de. Îro çi nû ji we re hatiye pêşkêşkirin di vê derbarê de wekû ENKSê? Gelek spas bo te destpêkê û bo mêvanê te hêja birêz kak Ehmed Şêxo. Tişta nih ême wekû ENKSê ge em dibînin û em hinekî wek dibê pê îhsas dikin û şuûr dikin ge hevalanê me yê PYDê vê carê mimkin e hinekî cad dinyayê. Di mubadera birêz Mezlûm Diyarê ge israrek li ba wa heye ge terceme bikin û têkin warê praktîkê de hino hino. Ev jî li ba me cêkê xweşiyek gelekî mezin e wekû ENKSê û hûn tev dizanin û raya giştî zane. Ge ême ji riya yekitiyê pêve li pêşiya me tune ye. Me zêdî peymanekê bi van hevala re, bi van berêza re me îmze kir, Hewlêra yekê û Hewlêra dua û duhok û yanî ewan bêtir hinekî cîbicî nekirin û nekirin warê praktîkê. Em hêvîdar in gi vê carê cedî bin yanî û ev nerîna me, îtîqada me di cihê xwe de bi seh be yanî em dibînin gi bira cediyeteke li bawa heye. Ême her em amade ne wextê gi ew menaxata çêkin wek dibêje muqedîmata ji guftûgoyê re ji hîwarê re durist bikin û tewfîr bikin. Ême di her wextekê de wekû enekesê em hazir in ji hîwarek ji diyalogek cedî re em hazir in ji şirîkatîk heqîqî re gi em û hevalanê PYD'ê bi hevdû re welatê xwe bi rê bibin û dîfaê karibin di ber qediya miletê xwe bikin di mehafilê dewlî de. Ji ber ku hino hino wek ku tu zanê û hevalê Ehmed jî zanê û raya giştî tev zanê gi qeyrana Sûrî hino hino ber bi kotayî de mumkin e gi biçe ji aniha û pê ve û ne dûr e gi eda tenazilî wek dibêje dest pê bike. Ge Kurd di vê memeanê de ji vê qeyranê carek de bêmaf derkevin, mumkin e ge firsetek de wa ji Kurdan neyê heyanî bi dehê sala yan bi Baş e sedê kekê sala. kekê Şelal axaftina te gelek xweş e. Yanî bi kekê Ehmed jî her herhal wiha got û min jî di axaft destpêkê de got yanî ji yek ji ji nîşanên rijdbûna vê destpêşxeriya han ew e ku di daxuyaniya xwe de rêveberiya xweser dibêje ku Hûn dikarin bên ofîsên xwe vekin bê ku hûn erêkirinê ji me wergirin. Te dît berê şert û mercê wan ew bû ku dema hûn ofîsê xwe vekin dibê şert û dibê hûn ji wan bixwazin, erêkirinê ji wan bixwazin. Hûn jî nakin ji ber hûn îtîrafê bi wan nakin, hûn pênasînê vê rêveberiyê nakin. Anha ev pirsgirêk nemaye. Çima anha we bi awakî rijdî hûn li ser erdê danakevin, hûn ofîsê xwe venakin li bajar û bajarokên Kurdên Sûriyê? Di baweriyê min de di rojê pêş de di hefteyên werê de wê enekesê ofîsê xwe veke. Yanî enekesê anha çend civatê wê mane mumkin e dawiya vê heftîkê vê hefteyê de civatekê çêke û di wê civatê de wê hinek biryar di baweriya min de wê bên wergirtin derbarê va mesela û derbarê gelek meselên de. Van hevala di beyana xwe de behs kiriye gotine em ê girtiyê enekesê berdin. Ev jî xalek muhim û giring e yanî Li aliyê wa dimîne. Mesela heya niha dorê 19 kesê hevalên ene kesê girtî ne di hepsa de ne. Di baweriya min de gerek di roja gibeyan derket bû sibe ew heval bihatina berdan yanî ê gor cem wa di hepsa de ne yanî. Ev ana ser efkarê xwe hatine girtin, ser siyasatê xwe, ser nerînê xwe, ser helwêstê xwe bo wilo heq tune ge heya niha di hepsa de bin. Me dî meselen di di serê çend sala heya niha Bi hezara PYD xelk ji hepsa rizgar kirin. Heyanî hepsiyê ê ku hinekî nêzîka DAIŞ bûn û ê min nerîna min de ew tiştin baş bûn, ew musalahatê ku çêbûn wextê ku eşair hatin û xelkê ereb hatin bûn kefîl û bûn garantor bûn damin ji bo wa kesa ewana ji hepsa berdan yanî girtiyên ene kesê jî yanî ti curmê mezin nekirine û tiştek nekirine. Ewan wextê di beyana xwe de gotî em ê wa berdin saeta wan xweş û mala wa gelekî ava lê di baweriya min de çiqas zû bikin Hiwqa menaxatê diyalogê zû bi zû wê dest pê bikin. Kurd niha wek em tev zanin yanî em her du jî û etrafê dinyê kurdî jî di bin fişarek navdewletî de ne. Dostê me tev Amerîkan û Rûs û Ewropî û hemû qîwên navdewletî û hinek beşên opozisyona Sûrî jî ê bi ra dilsoz in dostê Kurdan e. Dibêjin divê ku Kurd bi yek bin di vê merheleyê de karibin xîtaba xwe yê siyasî, helwêsta xwe Nerîna xwe bikin yek û pêşkêşî xelkê bikin. Enekesê di baweriya min de wê van tiştan red neke û her enekesê wê daîmen hazir be ji diyalogek heqîqî re û ez dibêjim nêzîk ne dûr enekesê wê baregê xwe û tiştê ku li aliyê enekesê wê bike yanî wê çalakiyê xwe dest pê bike û berî demekê çalakîk çêbû jî berî çend rojekî bi eşkere û bi rastî mudayeqat wek carê berê çê nebûn. Roja Ala Kurdî enekesê li bajarê Qamişlo li hemû bajarok û gundê Kurda wek dibê îhtîfal pê kir lê kesekî ne mudayeqa enekesê kir û ne hevalek hat girtin û ne tengayî ji kesekî çêbû. Ev gawana Ev xal zelal bû. Ez ê ez ê vegerim cem te mamoste Şelal. Ez biçim cem kekê Ehmed. Kekê Ehmed li gor kekê bi Şelal dibêje yanî keş û hewayek yanî atmosfereke erênî xuya ye di axaftinê we her duwa de jî. Ez bi hêvî me ev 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 yek li ser erdê bawekî pratîkî jî hatibe wergerandin. Tu dibêjî ev. Bi rastî daxwazeke navxweyî ye ji nav xelkê Kurd e. Hera ev zanin xelkê Kurd dixwazin ku tevgera wan a siyasî bibin yek wek her miletekî cîhanê. Yan jî fişareke ji welatên herêmî bin, çi ji yên derve bin, nizanim Amerîkayê, Rûsyayê. Tiştek heye ji derve de, ti fişar ji derve de hene yan jî daxwazeke ji nav Kurdên Sûriyê bi xwe ye? Belê mamoste ez dixwazim bes niqtekê zelal bikim ji ber ku birêz Şelal pir li behsa PYD dike yanî ez dixwazim bi bîr bînim rast e belkî PYD partiya giraniya xwe heye em bibêjin rola xwe di di avakirina vê rêveberiyê de hebû ema îro PYD partiyek ji van partiyên ku îro Ya xwe ser de cî xwe digire ji bo vê ya wî yanî însiyatîf ya rêveberiya xweser e yê ku bi wê karî re dibe rêveberiya xweser e yê ku belavok re kirî rêveberiya xweser e ne PYD e PYD beşek jê ye yanî belkî PYD nikane di rojên îro de yanî ev rastiyek e ne belkî ji derve de bi nêrînê cuda lê tê nêrandin ema îro PYD bi teniya xwe Nikane nêrîna xwe li ser partî û saziyên ku di hundir rêveberiya xweser de cihê xwe bigire ferz Wê bike li kekê ser Ehmed wan. bes yanî Bi çavdêr xwe dibêjin ku PYD dawiya dawî axaftin a PYD ye ji ber wê yanî PYD partiya sereke ye di nav vê koalisyona heyî de ji ber wê axaftin a wê ye bêhtir dibêjin yanî. Rast nêrîn nêrîn cuda ye ama li ser erde li warê pratîkê de cuda ye. Yani îro eger nêrîn ne yek yek wî be di navber tevayî partiyê ku îro di rêveberê xwe ser de cî xwe digirin nêrînên PYD nikane xwe ferz bike li ser wan nêrînan. Yani gelek aliyên cuda hene. Em werin ser pirsa te. Rast e belkî Kekê Ehmed. Hingek ku em dikaribin êdî Hêzên xwe topî ser hev kin belê deng tê. Kerem ke çê bû a. Yanî rasta wek birêz Şalan jî got îro weke mesîrî ye di dîroka gelê me de tê dibe di em hêzên xwe topî ser hev bikin gotina xwe bi yekin ku giraniyeke me di pêşeroja Sûrî de ya ya çareserkirina pirsgirêka Sûrî de bê dîtin yanî xwesteka her Ji vî gelî ye, ji malbatên şehîdan e, ji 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 xebatkarên îro ku li ser vî vê axê xebatê dikin, ji koçberên ku ji vî welatî koçber bûyî û çav çav li vegera ser axa vî welatî ne, ji her kesekî daxwaz heye. Tu dilê her kurdekî vekî di her demê de yanî daxwaza yeketî heye. Ji ber ku li tecrûbeyên me yên di tarîxê re derbas bûyî her têkçûnê ku ku gelê Kurd têk çûyî di tevahî şoreşan de dûrketin û di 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 binewtî di nêrîn û gelek yanî şer û hevçûnê ku di nav wan bi xwe aliyan bi xwe bi xwe de hatin çêkirin ji bo vê yekê ji bo derxistina ji ji bo ku em dikaribin bi rastî layîqî vî gelî bin ji her demê ferztir e ku ew yekîya yekbûna nêrînê heta ku ne yekê wekû astê xwe ema Yekbûna wê û meseleke dibêjin mesafeta 1000 mîlî jî gav dike. Yanî ew gava bê avîtin ku hinekî rehetî di dilê vî gelî de were çêkirin. Lê rast e wekû we jî anî ziman yanî daxwaz ji aliyên derve jî hene. Belê, belê. Ew terefên navnetewî yê ku îro di di herêmê de rola xwe hene ew jî yanî dixwazin ku di nav gelê Kurd de yeketiya ku were çêkirin ku dikaribin bi muxatabekê re bidin bistînin ji ber ku yanî ew terefana jî dizanin gelê îro ku di bawerî pê dibe gelê ku dikanin diriya wî diriya wî re xwe bi ser bixînin gelê Kurd e tenê gelê Kurd e ji bo ew jî yekbûna gelan ji bo wan jî muhim e ew jî dixwazin ku îro nêrîna gelê Kurd yek be di vê nuqtê de Kekê Ehmed na ez ez vê tê digihim ez vê yekê tê digihim ku daxwaz ji nav xelkê Kurd heye û renge daxwaz ji nav wan hela ewan hebe bes pirsa min di vê derbarê de tiştekî pratîkî li ser erdê bû yanî kombûn bi van berpirsên derve re bûn ji ber hat ragihandin ku ENKS bi şandekê Amerîkî re rûniştiye herhal ez ê vê pirsê naş Kekê Şelal jî bikim belkî ew bêhtir zanibê Mebesta min ti daxwazeke fiilî li ser erdê ji van aliyan de çêbû? A mesela em bibêjin wekû Rûsan bibêjin eger hûn Kurdên Sûriyê bibin yek wê wextê em ê hewl bidin tiştekî ji we re bikin. Yanî ti şert û mercên welatên derva di vê derbarê de hebûn lê na ji xwe keş û hewa xwest ku hûn bibin yek. Niha terefên derve yê ku îro derbasî yên dir axa Sûriyê bûyî yan jî yê ku piştgirî aliyan dikin di vir de em baş dizanin yanî em hev nexapînin her kesek xwe Lê xwe hereket dike. Bi taybetî jî welatekî wek Rûsya yanî li ser em bibêjin pêşketinên rojane tevger dike. Îro eger dextek li ser hêzên herêmî tê kirin, zor tê kirin, ew dixwaze fayde ji wê dextê bibîne ku tenazulat ne bîtir ji wan qezenc bike. Ji bo vî ewî yanî di heta di hevdîtinên xwe de jî Yanî ti carî ew nakin dibêjin yanî dibêjin em dixwazin win yek bin em dixwazin nêrîn yek be ew na jî terefên. Koalîsyona Navnetewî bi taybetî welatekî wek Fransa yanî heta înîsiyatîfek jî rabû ku dikare vê bernameyê lê ema yanî ew daxwazana û ew xwestekana ji wan wan aliyan gelek caran hatine kirin ema bi rengekî ku em bibêjin wekû projeyeke cedî xwe bidin binê û em bibêjin welatê xwe bikin malûvaniya van hevdîtinan û giraniyeke bindekî heta wê astê nehatiye. Heta na nehatiye kirin. Tenê xwestek in êmîne ku van terefana berve werin. Lê ema car din ez vedigerim li ser terefên esasî yanî li ser partiyên kurdî ne tenê ENKS û TEV û em bibêjin PYD û Rêveberiya Xweser yanî gelek partiyên dîtir jî hene. Em bi hêvî ne ku tevahî partiyên ku îro di Rojava de tevahî saziyên ku ku îro di Rojavayê Kurdistan de em bibêjin giran Niyeta xwe heye yan jî hebûna xwe heye, dikanibin di vê demê hane muhim de nêrînê xwe bikin yek û li gel hev kom bibin wekû em wekû kongirekî Kurdistanî Rojavayî bên lidarxistin, tevahî alî tê de hazir bibin, guftugoha pêşeroja vî parçeyî bê kirin. Helbete daxwaz yanî hêviya me ku kongirekî Kurdistanî bê lidarxistin ne tenê Rojavayî, lê ema gava yekemîn em ya Rojavayî bi ser bixin wê demê piştre em ê Di xwesteka yekî Kurdistanî ku tevahî hêz û hereketên Kurdistanî jî dikaribin tê de cihê xwe bigirin. Belê, belê. Baş e kekê Şelal, yanî niha ev daxwazên yekbûnê û nêzîkbûna tevgera Kurdî tiştekî baş e li nav xelkê gelek bi erînî tê wergirtin. Lê hema li ser asta siyasî Hinekî ji wiha zehmettir e. Yanî ne gelekî lê piçekî zehmet e. Yanî ji ber hûn wekû ENKS hûn dibîjin hûn dibînin ku hûn li alîkî ne Rêveberiya Xweser bi giştî û aliyê PYD, Partiya Yekîtiya Demokrat PYD ew li alîkî din in. Yanî hûn ê çawa dikaribin? Rast e wê a siba ji we re 10 girtiyên we berdan û we ofîsên xwe vekirin. Baş e gava bê piştî wê çi ye li cem we? Yan di aliyê siyasî de çiqas bingeh heye ku hûn û PYD û Rêveberiya Xweser hûn karibin bi rastî li hevdu bikin? Di baweriya min destpêkê em û va biradera divê ku li ser nerînek siyasî hawbeş em karibin îtîfaq bikin. Ev a sereke ye, ev ji her tiştî giringtir e û muhimtir e. Heta niha nerînê me wa hinkî cudayîtê heye di meselê siyasî de. Ewan dozê wa hinekî carê ji ê me muxtelif in. Divê ku em ser nerînek siyasî yanî yan em tev nerîna wa bibin ya ew tev nerînê me bibin ya em karibin her yekî hinekî tenazulê bikin ji nerînê xwe. Em projeyek me yê hawbeş, muşterek di navbera me her du ciyad hebe derbarê hela wed'ê Sûriya, qeyrana Sûriya, ezma Sûriya wek welatê me yê mezin û firewan û derbarê nerîna me jî di hela qediya kurdî de ye. Nerînek me divê ku muşterek hebe em pêşkêşî xelkê bikin, pêşkêşî welatê zilhêz û xwedî bandor û rol û dewr di Sûriya de û em pêşkêşî beşên opozisyona Sûriya bikin ê ku nêzîkî qediya kurdî ne, ê ku îmana wa bi bi mafê gelanê Sûriya teva tê û em pêşkêşî raya giştî bikin a erebî û a kurdî û a navdewletî. Eger em nikaribin nerînek siyasî destpêkê li ser îtîfaq bikin, bêguman tiştê dî wê hemû di baweriyê min de betal bin. Xalê got te anî ziman te kerem kir gi me ofîsê xwe vekirin û girtiyê me hatin berdan û me çalakiyê xwe eşkere kirin. Bi dû wê na di wê menaxetê diyalogê ê hîwarê çêbin em ê hîwarek cidî bikin di destpêkê de li ser vê mesela sereke. Xalên dî meselê îdarî û meselê serbazî jî divê ku bên guftûkokirin di neqeba me û wa biradera de. Yanî ez ê belkî enekesê Nerîna wê wa ye û mimkin e taliya vê hefteyê di civînek giring muhim çêbibe a enekesê wê bi helwêsta wê diyar bibe ji van mesela teva enekesê hez dike û dixwaze û nerînê wê ev ye ev selat hemû yanî mesela derbarê îtîfaqek siyasî û meseleyên îdarî û meseleyê serbazî hemû yek îtîfaq be yek selik be bi hevdûr em karibin bigin îtîfaqek şamil yanî Em tiştekî tercîh nekin bo pêşerojê. Em bi hevdûr bigihên hilûla, em karibin îdarak hawbeş çêkin, em karibin siyasiyên bibin yek, em karibin hemû çekdarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê Her hal kekê Şelal yanî ew mijar gelek in ku di nav vêna xwe de gotûbêj bikin. Lê kekê Ehmed behsa wê yekê kir ji xwe jî dixwazim vê pirsê ji te bikim derbarê destpêşxeriya Frensî de ku demekê zû yanî berî ku hîn Me bi Fermandarê Giştî yê bi Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Kobanî vê yekê bibêje, wan jî destpêşxeriyek hebû Fransa. Hûn nerîna we di vê derbarê de çi ye wekû ENKSê? Hûn dixwazin bi bi navciyatiya aliyekî navnetewî wekû welatê Fransa? Diyalogek di navbêna we û rêveberiya xweser de çêbe lê hûn dikarin rasterast bi wan re rûnin wekû çawa em bibêjin li Herêma Kurdistana Iraqê dema Hewlêr yek û Hewlêr du û Dihok çêbû. Yanî hûn kîjan şêweyî bêhtir nêzîk dibînin ji rastiya ser erdê re? Bi baweriya min yanî dostên qediya kurdî ew jî bibin şirîkê va guftûgoya va diyaloga ev welatên zilhêzê gita anîn ziman wekû Ferensa ya wekû Elmanya ya heta wekû Amerîka û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî mumkin e baştir bi yanî. Lê ê me ez lê belkî ti mane li ba me tune û qet'an ne qedexe ye ku em û hevalanê PYD'ê em û rêveberiya xweser bi tena xwe guftûgoya bikin yanî wê ne timî xel bi destê me bigirin û me bibin ba hev. Wextê ku newayê me her du cih hebin bêguman em ê karibin bi tena xwe jî guftûgoyê bikin û diyalogê bikin û em ê karibin bi şirîkatiya dost û heval û hogirê xwe jî welatê hêz ê dostên qediya kurdî, dostê gelê kurd Em ê karibin guftûgoyê bikin. Ez dibînim ku hinek gerentor, welatên gerentor hebin mumkin e baştir bû yanî. Ji bo tecaribê berê ku çêbûn di Hewlêra yekê û Hewlêra dudwa de û di Duhokê de carek di dubare nebin. Ez dibê Her hal Kekê Şelal ez ê vegerim cem te ez biçim cem Kekê Ehmed. Kekê Ehmed yanî niha êwe wekû rêveberiya xweser her belkî min di destpêkê de jî axaftina wiha kir yanî pêwîstiya we bi vê diyalogê çi ye? Hûn meselen dikarin bi tenê xwe bi bi hikûmeta Sûrî re diyalogê bikin, hûn dikarin bi Rûsa re rûnin û dikarin bi aliyên din ên ku hûn bixwazin re rûnin. Dema ku hûn û ENKS nêzîkî hev dibibin, reng e hinek ew ê we dakevin, ew jî meselen bibêjin hûn nêzîkî Tirkiyê bibin. Wekû nimûne ez nizanim belkî ew vê nexwazin jî yan bi rejîmê re axaftina nekin. Wê wextê hûn ê bêhtir bi kîjan alî de biçin? Yanî mebesta min di vê derbarê de Nêzîkbûna we û enekesê we û enekesê ji hev bijarên we di vê derbare de hinekî tengtir nake? Belê mamoste niha di destpêka şoreşa Sûriyê de me rêbazekî xwe girt yanî xeta sêyemîn hat girtin ku bi her kesî re bi her alî re rê diyalogê vekirî bin û em bidin bistînin yanî ji bo vê Yê herî nêz ji bo me gelê me ye û rêxistinên wî ne û partiyên wî ne. Ji bo vê yekê yanî îro dayîstandinên me yê bi ENKS'ê re partiyên dîtin re yanî ti carî nakevine bin wesayet yan jî hişyariyê terefên dîtir yan jî Rûsya yan jî Amerîka îro dem yanî nêzikatî di navber me de ji her demê ferztir e û zat Bangana gelek da car hatin kirin yanî tê bîra min şeş heyvan ber vekirina ofîsan ji alî kerkê da pêşkêş ema hat hat dayîn sethayê ku mixabin ji bo vê wî yanî dema ku em dawa lihevkirinekê dikin em em pir giranî nagirêne ji ber ku esrara muhim e esas jî Lihevkirina di navber aliyên kurdî ye. Yanî terefê dîtir terefên sanewî ne, ne esasî. Îro hebûna Rûsan di Gotineke pir xweş e, gelek xweş e. Ez vê gotina te bim bibûre kekê Ehmed wexta me gelekî kêm maye ez dixwazim pirsa xwe dawî ji kekê Şelal bikim. Kekê Şelal yanî reng e yek ji daxwazên rêveberiyê ji we ku dema ku rêkeftinek çêbe yan û bigin hevde ew e ku hûn ji hevpeymaniya opozisyonê derkevin. Tu jî nûwênerê ENKS'ê di vê hevpeymaniyê de. We ev îrade heye, we ew hûn amade ne ku ji ji wê hevpeymaniyê derkevin ji bo ku hûn nêzîkî aliyekî din î Kurdê birayê xwe yê Kurdê Sûriyê bibin? Di baweriya min de ev şert û merc em danînin pêşiya hevdu mimkun e baştir be. Heya niha li ba ENKS'ê bi rastî ew îrade tune ye ku pişta xwe bide opozisyonê di zemanê şoreşê de. Yanî ême em dibînin Heta niha ka divê em beşek wê ji opozisyona Sûriya û qediya Kurdî wê hel nebe ille bi xelkê Sûriya re, ille bi wesetên wetenî ê Sûrî re. Em dibînin jî bi tekane em berê xwe bidin rejîma Sûriya di vî wextê ku dinya tev, welatên zilhêz tev, welatê biçûk û gewre ê herêmî ê navdewletî hemû xerîkê guftûgoyê û diyalogê ne ji bo rewşa Sûriya. Em pişta xwe bidin wa teva berê xwe bidin Şamê Em wê jî dibînin bi rastî ev aye întîhar ji bo qediya kurdî. Bo van tişta û ji bo gelek tiştê di ne di hîsabatê ENKS'ê de yê halê hazir go pişta xwe bide opozisyona Sûriya tev go gelek Her hal kekê Şelal yanî dema dema niha a girîng ew e ku hûn nêzîkî hev bibin dema hûn gihîştin hev ya hûn ê wan bibin Tirkiyê yan jî ew ê we bibin Şamê yek ji her duan wê çê bibê. Her hal ya girîng ew e ku kolana kurdî ji vê yekê razî ye ji vê destpêşxeriyê razî ye. Hêvî ew in ku ev alî nêzîkî hev dibibin, dawiyê dawî jî li ser. Maseya diyalogê çi encam derketin wê her du alî her yek ji aliyê xwe ve pêwîst e hinek wek dibêjin tişta ji dest bide da ku aliyê din razî bike û ev rêkeftin biçe serî. Ez spasiya we her du rêzan dikim. Şelal Gedo niwênerê ENKS'ê di Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê de tu ji Elmanya bi me re bûyî û Ehmed Şêxo niwênerê Rêveberiya Xweser ji bo karûbarên dîplomasî li Ewropa tu ji Kobanê ji bajarê Kobanê ji Sûriyê bi me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya dema bernama xwe ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.